Temaşevanên hêja Yekîtiya Jinên Ciwan bi hevkariya Kongra Star êdî îro li bajarê Hesekê panêleke diyalogê li dar dixînin. Ji bo em nas bikin yan jî serwextî agahiyên herî dawî di derbarê vê panêlê de bibin em ê berê xwe bidin cem nûçegana xwe Sara Hesen weke hertim li gel me hazir e. Sara dema te xweş be agahiyên zêdetir di derbarê vê panêla ku hatiye lidarxistin em dixwazin ji te nas bikin. Her wiha mijarên herî sereke ku wê tê de werin nîqaşkirin wê çi bin kerem bike şan ba te. Belê Aras dema te hemû temaşevana jî xweş be. Ji xwe îro li bajarê Hesekê Yekîtiya Jinên Ciwan û bi hevkariya Kongra Star panelekê derdixînin. Ev panel hedef û armanca yê yekemîn ji bo parastin yanî wekî jin çawa xwe biparêzin di derbarê wê de îro darxistine. Ji xwe ev panel hîn dest pê nekiriye jî. Panel di derbarê jin û parastin bi taybet li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Di derbarê wê de him axaftin jî hene, him perspektîfê yê Rêber Abdullah Ocalan jî hene, him jî mêvanê ku di vir de hazir bûne endam endamê jinên ciwan û ê Kongra Star in. Bi taybetî ku di vir de amade ne. Ji bo parastina jin di vir de nîqaş bikin. Di derbarê wê de him em bêjin ser du mihwerên esasî ne, him avakirina artêşa jin hedef û armanca wê çi ye, him jî wekî jin çawa xwe biparêzin. Di derbarê vê mijarê de ango em bêjin di derbarê vê panêlê de ji bo ku Kar û xebatê wan çi ye? Bernamicê wan, plansaziyê wan çi ne? Ji bo çi ev panêl bi taybet roja îro de dar xistine? Mêvaneka ew jî bi me re amade ye, ew jî Leyla Hesen e, ew jî endama Kongra Star e. Ji ber ku bi hevkariya Kongra Star û jinên ciwan in. Destpêkê heval Leyla tu bi xêr hatiyê. Ev komxebata ku we darxistiye em li we pîroz dikin. Em dixwazin hedef û armanca vê komxebatê nas bikin çima bi taybet vê demê de hatiye darxistin? Temam em jî destpêkê bi xêratina we dikin û spasiya we dikin. Bi rastî wek xebatên me yê jinên ciwan û Kongra Star ji ber em hevdu temam dikin. Bi rastî ciwanê me pêşengtiya şoreşa me ne. Li ser vê esasê bîngeha hir û em panêla xwe bi dar dixin ji bo em bigihînin bi hev re armancekî çima bêtir seroketiyê ew wek xebatên tevgera me jin bêtir giranî da parastin û jin çawa jin li hember vê siyaseta heye xwe biparêzê çi gerek e ji bo me hemî jina gemkanibin Bi hev re parastina gel bikin, parastina civakê bikin, parastina nirxên civakî bikin. Pêwîst e hev mijara bibe mijarekî parvekirinê. Ji bo em kanibin çareseriyekê li hember tiştê hir û tundiyê li ser jinê tê meşandin, astengî hir û jin li hemî cihên deverên di vê rewşa hundir aloziyê di hundir Sûriyê de tê meşandin. Çawa em wek jin xebatekî bimeşînin ji bo em kanibin li hember vê tiştî parastina xwe bikin. Bi taybet mijarên hiro em bi dest bigirin, çima Rêbertî bêtir da ser artêşa jin, çawa artêşekî jin bêtir bi xwe xwe bi rêxistin bike, ji bo hew jî xwedî rolek bê. Hetim em zanin di civakê de hevalên mêr pêşengtiya parastina welat dikin, parastina nirxên heyî dikin. Lê di vir de em ê diyar bikin jin jî erka herî mezin li ser erkê jinê çawa jin jî bi xebatên xwe di tecrîba hiro di şoreşa Rojava de Me kar û xebatê xwe meşandî û bêtir hevalên me li ser erkên xwe yê parastinê çawa xwedî nirxên welatê xwe derketin, çawa pêşengtiya hemî vê şoreşê kirin, di şerê Kobanê de çawa me dî hevalên me YPC'ê berxwedaniya vê tiştî kirin. Ji ber hedefa me din jî em çawa cîhanekî komê li lêzetî nediwa me û panêla me di bin şiromeya em ê bi ruhê komê lelî bi hevaltiya komê lelî Em ê bi rêber re bijîn. Hev tiştê hir û seroketiyê bêtir giraniyê daye. Çawa em cîhanekî komûnelî dixwazin? Ji ber tiştê hir û bizgirêkên di nav civakê de bi pêş dikeve, dûrketina me ji vê rihên hevaltî, ji rihên komûnelî em dûr ketine, rihên xwe yê civakî em dûr ketine. Em ê ji bo bi hev re vê tiştî nû bikin gem kanibin bi armanca xagînin. Belê heval Leyla ez dixwazim vê jî bipirsim. Niha di demekê de ku gelek êrîşên ku li ser herêmê jî têne kirin, taybet li ser jin bi ev tişta gelekî giran dibe û jinên ciwan jî di nav de ye. Bi vê êrîşê bi taybet di vê komxebatê de çawa yanî wê nêrînekî çawa ango çareseriyekî çawa derkeve ji bo ku xwe ji li hemberî ev tiştên heyî biparêze? Bi rastî me behsa şoreşa Sûriyê kir. Şoreşa Sûriyê 2011 dest pê bî lê em niha di ber çav re siyaseta hirû tê meşandin, hişmendiya hirû dewleta nû dest pê kiriye ji bo avakirina ewlehiyên di hundir di Sûriyê de lê em dibînin tiştê hirû diqewimê di hundir siyaseta heyî de înkarkirina jin e. Bi taybet em dibînin jin di hemî deverê de rast tundiyê tên. Em bîr nekin jinên me yê di hundir Sahêl de, di hundir Swêde de, di hundir Humus de, di hundir Helebê de, di hundir ciyên dakirkerî çawa rastî tundiyê tên, her roj bi tundiyê re dimînin. Lê erka me hemî wek jinên bi taybet te jî diyar kir, bi taybet dixwazin dest bavêjin ser jinên me yê ciwan. Ji bo em kanibin parastina jinên ciwan bikin, parastina hemî jinên hir û dindir di vê welatî de ciyan dikin, pêwîst e em şewazên parastina xwe bêtir xurt bikin, rêxistina xwe bêtir xurt bikin li hember vê siyasete heye. Ge em kanibin hişmendiya hir û dixwazê siyaseta xwe li ser qirkirina, li ser tinekirina jin bimeşînê, em ê kanibin bersîbin li hember vê siyasetê, taban hev jî bi rêxistin. Hetim em di hundir kar û xebatê xwe de çawa em xwe kanibin birêxistin bikin, wexas jî em ê bi encam bin û em kanibin bêtir şişmediyên hene guhartinekê tê de çêbikin û em ê li hember wan jî tekoşîn bikin. Teban tekoşîn ji me her aliya jî gerek e ji bo em kanibin ji vê tiştina xwe derbas bikin ku em xwedî hemî jina teban em dixwazin hemî jinên hir û di Sûriyê de ji yekbînekê wê jî were avakirin em kanibin li hember hir û vê siyasetê bêtir bi hevdu re bibigihînin çareserîkê. Peyama wê dawî ji bo jin û bi taybet ji bo jinên ciwan çi ye? Bi taybet ji bo jinên me yê ciwan me got hetim seroketê jî dibe. Me bi ciwantî dest pê kir û em ê bi ciwantî jî bi ser kevin. Ji ber seroketê jî giranî dayê ciwanên me. Daxwazê me ji hemî hevalên jinên ciwan. Gemkanî bin li hember siyaseta her û di alî şerê taybet de bêtir li ser ciwanên me tê meşandin. Gerek em diyar bin li hember vê siyasetê tê meşandin. Dixwazê jinên ciwan ji weteyê wan, ji cewherê wan dûr bixin. Lê em ê kanibin bêtir jinên xwe ciwan çiqasa kanibin xwe rêxistin bikin. Li hember vê siyasete heye çawa kanibin xwe perwerde bikin. Ji bo em kanibin di milî Azadiya em bi azadiya rast dikînin, teban azadiya re jî azadiya çawa em fikrên xwe azad bikin, em îrada xwe xwe azad bikin, ge em xwedî biryar bin, ge em kanibin hember hir û vê hişmendiyena bi hev re vê tiştî tune bikin. Gelekî spas serkeftin ji bo xebatê we. Sax be, em jî spasiya we dikin û em kêfxweş bûn hir û em jî tevlî beşdarî qenata we bîn. Spasiya we. Sax be. Gelek spas ji xwe Aras mêvan jî da xuyanîkirin ku hedef û armanca wan yekemîn ji bo ku parastina nirxê jin ango xetê jin di derbarê vê de mêvan jî gelek tişt dane xuyanîkirin û hedef û armanca vê komxebatê em bêjin vê panelê jî ev bû gelek xebat gelek rêxistinkirin gelek perwerdeyên ku demê pêş de Werin çêkirin ji bo şiyarkirina jinan bi taybet û parastina jinan e. Di derbarê vê panelê de bi giştî me dixwest bi vî rengî ji we ragihînin. Belê Aras. Belê nûçegana me Sara Hesen gelekî spas ji bo te û mêvana te ku we agahiyên herî dawî derbarê panelê de bi me re parve kirin. Gelek spas.